Dê behsê benderî kin gelo. Bû benderî bû ev hinde pare bi balaş diçe. Birêz Mihemed Eqîl şirovekarê siyasî li Hewlêrê digel me. Birêz Eqîl dema te baş be. Êdî me behsê Besre kir. Benderê Besre te dît pêtirî trilyoneke dînaran salane bi heder diçin, bi belaş diçin. Tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Heta kengî bi vî awayî ev hemû pare diçin? Navê Xwedê mezin û dilovan, silav ji bo we li ser vê derfetê. Di rastiyê de ku tişta ku tiştê girêdayî benderê û gendeliyê bi rastî ne tenê Besra, Iraq hemû jî niha zehmetiya wê yekê dikişîne ku gendelî gelekî zêde ye li nava Iraqê. Dam û dezgehên Iraqê tijî gendelî bûne. Ez karim bêjim hejmarek ji wan dam û dezgehan bûne dam û dezgehên tenê ji bo berjewendiyên partîtî ne, yê ji bo hin hizban e bi rastî yan jî ji bo hin kesayetiyên ne. Ev yek li hemû Iraqê heye. Bendera benderê bendera Besra bi rastî Gelekî niha gendelî heye wek hûn dizanin Besra cihekî stratejî ye, cihekî aborî giring e ji bo Iraqê, ji bo navçeyê hemû jî. Wek hûn dizanin ku xêr û bêrên Besra gelekî zêde ye, dikarim bêjim petrola wê heye, meselê geştiyarî jî. Em ê behsa bendera bikin. Rêveberiya bendera bendera Besra bi rastî rêveberiyeke têkçûyî ye. Ev bender li wê de gendelî gelekê heye di dema 20 yan 25 salên derbas wî de gendeliya rêveberî bi rastî gelekî zirar gihandiye aboriya Iraqê ew ê ku li wê de rêveberiyê dikin kesin ne jê hatîne ji bo rêvebirina wê hemû jî bi ser Wan partiyan, wan hizban e ku ew hizbê niha ku desthilatin li nava Iraqê, gendeliya darayî li nava bendera Besra niha gelekî zêde bûye, nikarin teknolojiya nû jî bi kar bînin. Belê birêz Eqîl, tu zanî jî benderê Besra yek ji girîngtirîn bender e li ser astê welatên erebî û dehem bender e li ser astê cîhanê. Kewata rê reweke bazirganiyê stratejîk e. Pitirya nafta Iraqê li wê rê tête tesdîrkirin. Gelo çima li vî cumgeyî de gendelî tête kirin? Babul cumgê dî de ne eger bihête kirin jî dibe wek ku pêwîst çavdêrî nebe. Lê benderê Besra ku bi şademara rêrewên bezirganiyên Iraqê tête hesibandin bûn gendelî tête kirin. Ey aliyên peywendîdar, parleman, dadge, nizam çi? Belê mixabin ew rêveberiya ne baş û ew mekanîzmên kevn yên ku rêveberiya vê benderê dikin hemû jî hemû jî evana bûne bûne sedema gendeliyê. Wek hûn dizanin Besra niha bendera Faw ya mezin jî ava dike mîn bendera Umulqesir û hin benderên din ji bo ji bo şandina petrolê petrola Iraqê û hûn dizanin pê ez ew riya geşepêdanê geşepêdanê ya ku niha bi rê ve bi rê de ye kar li ser tê kirin hemû jî li bendera Faw derbas dibe. Tişta ku em dibînin niha bi rastî sistî di Di rêveçûna van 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 projeyan re tê kirin, mekanîzmên kevn jî bi kar tînin di rêveberiya wê de. Ev ya jî dihêle ku gendelî zêde bibe, gelek heta niha jî ew teknolojiya nû di nava van benderan de nehatiye bikaranîn. Evana hemû jî dihêle ku çavdêriya darayî li ser van benderan nîn nebe. Ji ber vê yekê jî gendelî ya darayî heye di nava benderan. Bender niha jêdereke jêdereke gelekî mezin e ji bo xelkê Besra, ji bo tevahiya Iraqê jî ne tenê ji bo bo Besra. Besra wek hûn dizanin 2017 Besra wekû paytexta aboriya Iraqê hate naskirin. Dema ku tu paytexta aboriya Iraqê be pêwîst e pêwîst e li wê de gumrik nebe, lêborîn li ser van gumrikan hebe, avakirin hebe, geşepêdan hebe. Wek hûn dizanin Basra devereke gelekî stratejîk e ne tenê ji bo Iraqê ji bo navçeyê ji bo cîhanê. Pêwîst e pêwîst e em niha di vê demê de pêwîstiya me bi mekanîzmên nû heye, çavdêriyeke rasteqîne hebe, teknolojiyên nû jî hebe ji bo çavdêriya van benderan. Ez dikarim bêjim bi dîjîtalkirina benderê bi awayekî pêşkeftî heta niha jî ev yek nehatiye kirin bi mekanîzmên kevn birêve dibin. Belê tu zanî jî yek ji binema û fakterên bihêz yên cî û stratejîka her welatekê ev rêrewên bazirganiyên avî ye. Îraq bi rêya van benderên Besre, Bêguman Rojhelat bi Rojava ve girê dide. Te behsê rêya geşepêdanê kir û salane nêzî 90 milyon ton yên kelûpelan têne veguhastin ji bilî petrolê û naftê. Kewate gelo eger ev rewşa jî bi awayekî baş nehête îdarekirin, gendelî tê de hebît, ma dikare fiilen bi awayekî baş bête bikarînan? Wê bandoriya wê li ser pêşa roja Iraqê, aborê wê, bazirgana wê çi hebe gelo? Belê, wek tê naskirin wek hûn dizanin ne tenê Besra bi xwe lê wek wan dibêjin Besra benderên sereke di nav wê de hene wekû Bendera Umm Qesr û Avana veya dihêle wek hûn zanin pê gendelî ji gelekî lê zêde ye. Ev yek dihêle pirsa bazirganî bi awayekî ne baş bê birêvebirin. Pêwist e mekanîzmên rasteqîne yên baş werin dîtin heta ku rêveberiyeke baş ji bo ji bo van benderan bê kirin. Her wiha aboriya Iraqê jî ji bo bê hêzkirin. Pêwîst e ew bazirganiya mezin mezin ya ku li Besra hebe, pêwîst e karvedaneke wê ya erênî li ser aboriya hemû Iraqê hebe. Îro em dibînin ku em li nava Besra wekû taybet û Iraq bi awayekî giştî heta niha niha ew yek nehatiye kirin, ew jî ji ber çi? Ji ber wê gendeliya ku ne niha ji kevn de ew gendeliyê heye, rêveberiyeke ne baş, hin aliyên ku berpirs in ser wê yekê ne cidî ne. Ji ber ku ew alî aliyên sûdmend in jê, sûdmend jî ji vê gendeliyê em daxwazê ji hikûmeta xwecehî û hikûmeta navendî ya Bexdayê dikin ku ez karim bêjim van derga, van benderan rêveberiya wan gelekî baş bike ji ber ku ev bender Ev bender jêdereke sereke ya dahatê Iraqê ne, jêdereke Belê, belê birêz Mehmûd, helbet em behsê pirsa gendeliyê dikin li Iraqê. Bêguman beriya çendeke çend mudîr amekan bi trilyonan dînarên Iraqê bi rêya bankekê dizî bûn, tehwîlî derve kiribûn. Êdî berdewam pare tête bihederdan. Bi sedema raygirtina nafta Herêma Kurdistanê 19 milyar dolar zerar ber aborê Iraqê keftine. Gelo ew kesên sedemên vê diziyê ne û vê tevlîheviyê ne û vê belajdana Samanê giştiyê Iraqê ne ku ya dewlemend e muahefka wan zêdetir spî dê stîr bît. Yanî heta kengî ev pirse li Iraqê gelo dê berdewam bît? Ma têr nabin? Eger eger ev yek berdewam bibe bi vî rengî û gendalî jî berdewam be û hederdana pereyê giştî berdewam be û ev kesayetê jî piştevaniya wan ji aliyê hin hizb û aliyên hikûmî bê kirin bi rastî wê rewşa me wê gelekî xerab bibe û xerabiyê jê biçe. Pêwist e sînorek ji bo vê yekê were dînin. Wek ku dizanin diziyeke gelekî mezin hate kirin. Di riya van benderan û taybet benderên benderên Besra wek hûn dizanin tenê bender li wê de hene. Divê ev pereyên ev gujmê pereyan yê zêde dihêle ku dihêle ku Besra Besra bibe bibe ez karim bêjim bibe bajarekî gelekî dewlemend. Ew weke dibêjin niha li wê de li wan benderan rêvebirineke gelekî ne baş heye. Ez dikarim bêjim ev yek jî wê bandoreke giştî li nerênî li ser aboriya hemû Iraqê hebe. Besra paytexta aborî ya Iraqê ye ji sala 2017 heta niha jî heve heft sal derbas bibe. Heta niha li Besra çi heye gelo? gelo li van çend salan? Tiştek nebûye li nava Besra tenê pereyên wan hin berpirsan û kesayetiyan zêde bûye li di nava wan benderan de tiştek nebûye rêveberineke ne baş heye di beramber de jî çi heye di berambere de Xizmetguzarî li nava Besra nîne, xelkê wê gelekî rewşa wan hejar û perîşan e. Ev yek jî. Rewş bi vî awayî ye, heta dikeve ser Şatul Ereb wek ku pêdivî ava vexwarinê nîne, ev hemû benderên em behs dikin. Birêz Mihemed Eqîl şirovekarê siyasî li Hewlêrê gel me bû. Gelekî spas.